Qewimîbû di demekê dûr de padîşahek hebû, navî wî Qehreman bû, Qehreman bû, Qehreman bû, Qehreman. Ez padîşah Qehreman im. Ez xeyidî me û şaşmayî mame. Xanimê! Wa xanima min! Belê, belê! Were îşekî min bi te heye, were! Ez xwe kar dikim. Were, were ne wextê karbûna te ye, were zû were! Va ez hatim, va ez hatim. Ez li ber destê te me, padîşahê min. He? Çi ye? Wey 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 ev te çi bi xwe kiriye xanimê? Xêr e. Ev çima wilo çavê te beloq bûne? Min çavê xwe kil kiriye. Ez ê herim daweta kurê xaltîka xwe. Ma hewara daweta kurê xaltîka te ye. He? Çi heye? Ev çima çavê te wilo çerqo verqo bûne? Oo wah ho wah! Ma tu nizanî ku ev heftîk xew neketî çavê min di xanimê? Ma tu nizanî çi bele bi serê me de hatiye lê? Bele? Çi bele ye padîşahê min? Ma te çara pirsgirêkê nebihîstibû? Çara pirsgirêkê çi ye? Pirsgirêka dîk yê ku li ser dîwar hêkeke mezin kir. Hêkek mezin? Dîwar? Pilê dîwarê di navêra bavê Osman de û bavê Rêzan de. Ma kanî pirsgirêk? Pirsgirêk ew e ku hêka dîk ji mala bavê Osman re ye yan jî ji bavê Rêzan re ye. He, hate bîra min. Te dît? Pirsgirêk rehet e, hêk ji mala bavê Osman re ye ji ber. Na na, hêk Ji bavê Rêzan re ye, ji ber. Na, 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 hêk ji mala bavê Osman re. Na, na, bavê Rêzan re ye. Na, bavê Osman re ye. Rêzan re ye. Osman. Osman. Rêzan. Rêzan. Osman. Osman. Padîşahê min. Ev çi ye? Hey wezîrê min, te weke rovî xwe avêt hundir, bê got li derî xwe? Li min bibore padîşahê min. Baş e, baş e, fermo ke. Li dergehê koşkê cotyarek heye. Cotyar? Ew cotyar çi dixwaze? Dixwaze padîşahê min. Dibe wê tiştek bi tirs li ser memleketê bikeve. Wî yekser derbas ke. Tu ferman dike padîşahê min. Ez bawer im ku ev cotyar çarê nas dike. Eger hêka dîk ji bavê Osman re ye yan jî. Belak! Belak padîşahê min Belak! Belak? Kulî nizîkê erdê memleketê dibe. Ma wê kulî çi bike? Ew kêzikek taze ye, di riya çengkirinê re xwe diguhêze, Ping, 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 ping. Na, na, ew kuliyê sora xatûna min. Ew celebek pisporî ye bi xwarina şînayî û berhemên hoxa. Rast e, ta aqilmend dibêjin ew weke kulî ye, ter û hişk dixwe. Ev yanî wê kulî memleketa me bixe nav birçîbûnê de. Ev pirsgirêkek biçûk e. Em ê çareser bikin piştî çareserkirina pirsgirêka mezin. Padîşahê min, pêşî divê em pirsgirêka kulî çareser bikin. Ji ber dem bi lez derbas dibe. Pirs pir bitirse. Baş e, baş e. Ji ber ku tu dîk î. Eybe, eybe, padîşahê min. Bibore, bibore. Yanî tu cotyar î. Tê zanîbe çara pirsgirêkê? Tu ferman dike padîşahê min. Lê pirsgirêk çi ye? Jê re bêje wezîrê min. Tu ferman dike padîşahê min. Were hey cotyar. Tu bawer î ku ev cotyar wê çarê nas bike? Ez bawer im padîşahê min. Padîşahê min. Ha. Pirsgirêk rehet e. Ji ber ku dîk hêka nake. Pirsgirêk ne ev e, ne ev e. Ez bersiveke zelal dixwazim. Tev ku ez bawer im ku hêka dîk ji mala bavê Osman re ye. Na, na, hêka dîk ji mala bavê Rêzan re ye. Na, na, ji mala bavê Osman re ye. Na, ji mala bavê Rêzan re ye. Bavê Rêzan re ye. Osman. Osman. Rêzan. Rêzan. Osman. Osman. Rêzan. Osman. Rêzan. Rêzan. Ez nizanim ev hêka Rêzan e ya na Osman e. Pevçûn û qerebalix û gurmgurm û lêdan e. Gelo ev hêk dî kiriye yan ji ezman e? Aman aman. Hey gundiyan û cîrana, eman eman emana. Hey gundiyan û cîrana, dengê me giha ezmana, dengê me giha ezmana. Hêka dîk ji Osman re ye, yan jî ji bavê Rêzan re. Bi Xwedê kes nizane, bi Xwedê kes nizane. Ha govenda xwe bigerînin qurbana rihê we me. Şeva ji bavê Osman re, şeva ji bavê Rêzan re. Eman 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 hey gundiyan û cîrana eman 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 hey gundiyan û cîrana dengê me giha ezmana dengê me giha ezmana hêka dîk ji Osman re ye yan jî ji bavê Rêzan re bi Xwedê kes nizane bi Xwedê kes nizane. Hey lo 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 hey lo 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 hey lo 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 li min guhdar bikin hey gundiyan û cîrana ez ê ji we re bêjim û şiyar bikim ger em dawiya va kuliya neynin wê dem bibûrê wê mala me xera bikin wê dawiya me bînin wê me tune bikin hey xerabo gundo o hey wêrano o gundo o o o o gundo o o o o gundo o. Tew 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 ey cotyar! Xwedê dengê te pir xweş bû û te şerekî zor li vir danî. Lê em çi bikin? Tiştek bi destê me ve nayê. Tu zanî çima ey cotyaro delalo? Ji bo wê hêkê. Badîşahê min, ez ê tiştekî ji te re bêjim. Û niha ne hewara te ye, te me ji yê me kir dew. Dengbêj! Wa dengbêjê me! Belê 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 badîşahê min, fermo ke. Ka dîlanê li dar xîne û wer dakev tu jî bi me re govendê bigerîne. Tu ferman dikî badîşahê min, tu ferman dikî. Hûn amade ne hey ma nav malîno? Em amade ne. Heriyê dengbêjo heriyê. Eman eman emana hey gundiyan û cîrana Eman eman emana hey gundiyan û cîrana Dengê me giha ezmana dengê me giha ezmana Hêka dîk ji Osman re ye yan jî ji bavê Rêzan re Bi Xwedê kes Padîşahê min, dev pir derbas bû, kulî tê û me tiştek nekiriye ta niha. Divê em amade bin ji bo qorandîna kulî. Gelek dem borî vê hate padîşahê min. Cotyar te pir zêde kir. Hîn dem li ber me pir e, pir e. Wezîrê min! Libê padîşahê min. Ka were vê de wezîrê min. Ev ez hatim. Xêr e. Ev çi deng e wezîrê min? Ev dengê kuliyê sor e padîşahê min. Kuliyê sor e? Debihurî! Memleket winda bû, memleket winda bû. Em şerpeze bûn. Mala me xera bû. Em çola ketin. Yan jî ji bavê Rêzan re Bi Xwedê kes nizane, bi Xwedê kes nizane. Eman eman emana hey gundiyan û cîrana Eman eman emana hey gundiyan û cîrana Dengê me giha ezmana dengê me giha ezmana Hêka dîk ji Osman re ye yan jî ji bavê Rêzan re Bi Xwedê kes nizane bi Xwedê kes nizane. Ha govenda xwe bigerînin qurbana rihê we me. Şeva ji bavê Osman re, şeva ji bavê Rêzan re. Eman eman emana hey gundiyan û cîrana Eman eman emana hey gundiyan û cîrana Dengê me giha ezmana dengê me giha ezmana Hêka dîk ji Osman re ye yan jî ji bavê Rêzan re Bi Xwedê kes nizane bi Xwedê kes nizane.